Li dîf raporteka Neteweyên Yekgirtû diyar diketin ku rêja mirina zarokan li Iraqê berev zêdebûnê de diçîtin û derencam metirsiyeka mezin peyda diket û li dûr de saxlemiyan zarokan li Bexda vê karesatê berçav dikin nexasme zorbey wan zarokan ji penaberan in. Heta dûnê çi lê nebû. Evro min erebanek bo îna çunkî êdî neşit bi rê ve biçît. Nizanim çi bikim. Ya maye li dev Xwedê. Min kesê xwe nemaye, nizanim kesûkarêt min çi lê hatîne. Ev e du sal e peywendî di nêvbera me de nemaye. Nexweşiya zerikê ya li ser zaroka me zêde dibe. Nizanim rûyê xwe bidime çi layekî. Her nexweşxaneyeka ez diçimê dibêjin me çi cih nîne. A mezin nivîyanan cem me kêm in û em ew nivînin têk diçin, dihavêjin û çê nakeneve. Baş e ez di vî barî de çi bikim û zaroka xwe bibime çi cihekî? Bo pitir pêzanîna zêdetir li ser van karesatan rêveberê serekiyê saxlemiya zarokan li Bexda tekîd diketin ku rêja mirina zarokan ji 500,000 zarokan zêdetir e li sala 2015 de. Rêja zarokan li Iraqê digihîte 40 heta 50 ji sedê. Hejmara penaberan digihîte 3 milyon kesan. Hûkarên mirina wan zor in di pêşekiyê de zêdebûna penaberan li dewrûberê Bexda, vê gavê saxlemiya zarokan derwazê êkê ye bû pêşwazîkirina nesaxên penaberan. Bi taybetî li parêzgehên Rojava demê rêja nesaxan zor bin, wî demî rêja mirinê jî dê zêde bît. Li çarçoveyê raporta salane ya UN Serokê Lejna Jînge û Tenduristiya Civata Nûênerên Iraqê, hikûmeta Iraqê pê kemterxem diketin û bangewaziya xwe bo rêxîrawên nêvdewletî bilind diketin. Sebeba yê serekî ew e ku hikûmeta navendî ya merkezî ewan çi rûyeka wazih ya ron dîtineka ron nîne, çi stratejiyeka nacih ya waqi'î nîne ser erdê, ser ser waqi'î ser saha ya ya Iraqê. Şaneka qeyrana bête girêdan, heyeteka kawarisa ya ulya li Iraqê bête girêdan. Zarok xemla jiyanê ne û li dîf her hûkarekî hebît di nav komelgehê de jiyana xwe li dest bidin, ew komelgeh bi metirsîtirîn bûar tête hejmartin. Salah Bamernî Dengê Amerîka.